Ez çi bêjim û çi beyan kim? Mexfiyeta ez eyan kim. Sirrê dilê eşkere kim. Kes bi halê min nizane. Çendî bêjim sir û halan. Ah, destê çerxa zalan. Her dem dinalim bi meh û salan. Kes bi halê min nizane. Meh û salan ez dinalim. Şev û rojan dalî û bêhalan. Aşiqê bejna şevalan. Kes bi halê min nizane. Aşiqê bejna latîfe. Muhtema qamet elîfe. Xesta halim pir zayıfım. Kes bi halê min.